Navê min Mamoste Hena Reşîd e, cîgira Desteya Perwerdeyê Hîndekarî ya Herêma Şehba Efrînê. Ger em behsa rewşa perwerdeyê bikin li Şehbayê rastî jî em gelek zehmetiyan dikişînin. Destpêka koçberiya me ji Efrînê ku em koçber bûne heya roja îro sal bi sal em rastî zehmetiya tên, astengiyan tên. Armanc ji va astengiyan ku derdikevin ne em bên mirovî ne yanî çêkirî ne. Armanc ew e ku perwerdeyê me li erdê bikeve. Şoreşa ku me ya ziman dest pê kiriye ew şoreş li vala biçe meselen. Ji bo vê jî em hewl didin va tiştî ku li serî me tê zehmetî û em dikişînin em li hember vî tiştî biskinin û em alternatîfan ava bikin. Li ser vê esasê piştî ku em ji Efrîn derbazî Şehbayê bûnî rewşa ku em derbazî koçberiyê cihê ku me dibistan lê vekirinî em bêjin 100% ne weke dibistanan e mal in, xanî ku encama teqînan de, encama şer de, encama topeperan de hatibûn xirakirin. Me hewl da ku em cîna ku tenê zarokên xwe lê kom bikin, perwerdeyê xwe bimeşînin, şoreşa ziman ku me dest pê kiriye em vejîn bikin. Li ser vê esasî me cihên ku dîtin bû perwerdeyê ne guncav bû lê me kir ku cihê perwerdê ne. Me perwerde dest pê kir, zarokên xwe me da kom kirin ji bo ku tenê bê ziman nemînin, bê perwerde nemînin. Ji şerê taybet re nebin armanc, hedef yanî ji bo ne armanc û hedef. Me kom hev kirin, me zarokên xwe tê de perwerde kirin û sal sal jî belkî destpêkirinê dibistanan de heya dawî dibistanan jî em rastî zehmetiyan dihatin. Me zarokên xwe kom kirin di kampan de be, di xaniyan de be, di hin cihên ku em bibin weke dibistan dihatin xuyakirin. Yanî bi rengê zarokên me weke dibistan dihatin xuyakirin, me perwerdeya xwe dida meşan. Lê dîsa jî hikûmeta Şamê, dewleta dagirker û çeteyên wî her tim ji me re astengî derdixistin, çi bi rêyê ambargo, çi bi rêyê girtina rê, çi nederbaskirina derfetnedana nederbaskirina sotemeniyê. Hewldana wan hebû ku armanca wan pêk were. Lê dîsa jî me zarokên xwe me tê de perwerde kirin. Arma mesela bên encamên de zarokên me bi zêdetirî mesela bên em karin bên zêdetirî bi du sedan sê sedan mesela derbazî zanîngeha jî bûn ji zanîngeha derçûna jî weke doktor mesela bên weke em bên mamoste mezin weke em bên cihê ku tê de kar bikin saziyên de kar bikin cihê xwe girtin di peymangehan de jî mesela cihê xwe girtin derçûna jî û hîna jî berdewam e. Ev diyar dike ku îna jî em li ser wî sozê ne ku me soz daye em şoreşa ziman ser bixînin, zimanê xwe xwedî li derkevin. Ev jî nîşaneyê vî ew ye. Lê dîsa jî weke îsal perwerdeyê me bi rastî jî ku em bînin em destpêka vekirina dibistan heya niha me astengî dîtin. Em bên beriya mesela destpêkê mesela em bên zînzal bû. Lê îro jî me hewl da dîsa jî ino me derfetê ku xwendekar werin bixwînin me cih peyda kirin ji wan re me alternatîf şixulan mesela bên me cihên ku perwerde were meşandin me dîtin lê lê dîsa jî rûyê îro jî em rastî astengî herî mezin tên. Em bên bû sedemê ku girtina deriyên dibistanên me. Mesela mînak em bên Şehba de 68 dibistanên me hene hemû derîn hatin girtin. Xwendekarên me 15 hezar 14,500 mesela bên em karin bên Hemû xwendekarên me di mal de ne, di kolan de man, bê perwerde man. Ev jî sedem çi yek dorpêç, ambargo, hikûmeta Şamê ê ku dixwaze zimanê me, zimanê me tune bike, zimanê me winda bike, zimanê me qedexe bike, rê girtin, sûtemenî derbas nabe. Di armanc de, di encam de mesela bên derîn dibistana din girtin, xwendekar bên perwerde man. Yanî me hewl da ku em alternatîfekê bibînin em bên bi riya înternetê be lê nepeydakirina sûtemenî bi taybet mazot em dikarin bibên kehrebe tune ye mesela em bên înternet tune ye em bên dibistanan de em bên soba em nikarin vêxînin. Yanî alternatîfê ku me hewl daya ku em bidin meşandin perwerde bidin meşandin mesela em bên em rêka înternetê bin jî ew jî Yanî derfet nema em peyda bikin tiştî jî ji ber ku di hemû milet de kehrebe tune, înternet tune, qutbûna kehrebê jî bû astanga herî mezin. Li ser vê esasî yanî me çi hewl dan hewl dan ku em çi rê bibînin lê ti çare tune bûn yanî. Li ser vê esasî heya niha di dibistanê me girtî ne. Zarokên me bê perwerde mane. Yanî em hewl didin yanî me yanî kêm zêde me hewl da tenê em mazota erebeyan peyda bikin lê dîsa jî astengî û em werin rast pê em bên em derî zivistanê ne. Em baran e, seqem e, tiştî yanî rasta tên jî em nikarin xwendekaran di refa de kom bikin ji ber ku pir sar e yanî sar e û nexweşî jî peyda dibe. Li ser vê esasî nexweşxaneyên me jî yanî mesela nexweşxaneyên me jî derî xwe hatine girtin ji ber ku mazot tune ye ji ber ku em bên Ji bo tedavîkirina yanî kesên nexweş jî hew derfeta jî kêm bûye. Em bên hemû rê li pêşê me hatiye girtin. Ev jî sedem çi ye? Rejîma Şamê ye. Dewleta Tirk û dagirker hevkarên wê mesela bên. Armanca wan çi ye ku em şoreşa ku me li Efrîn dest pê kir, me li vir berdewam kir, berxwedanî me, têkoşînî me bin bixîne. Milet Şehbayê bi taybet Şehbayê ji ber ku armanca wan ê sereke Şehbayê bi dest bixin, vala bikin, ji milet vala bikin. Ew jî beriya mesela bên belkî saziyên din hatin girtin, belkî bandorê pir lê neke. Lê em ji bo perwerdeyê rastî jî perwerde tenê tu zarokekî perwerde dikî, Zarokekî ê malek e, malek tê perwerdekirin, ew mala jî civak e. Yanî perwerde tune be ji ber ku em dibên perwerde stûna bingehîn ê avakirina civakê ye, ê pêşketina civakê ye, ê rastkirina civakê ye, ê ku civakê ber ve azadî û demokrasî ve dibe hewa, ew derfeta jî dixwazin li wî niqt yanî wek gotîn xala lawaz yanî wek gotî em dibên wî xalê weke lawaz me bixînin lê dîsa jî em hewl didin em em hewl didin ku em alternatîfekî bibînin. Li gorî derfetên dest me heye yanî.